şagirta. Ez mamosta Welat im ê branşê amadeyî sê. Ez ê îro lêvegerekê bi we dim berî em têkevin waneya xwe. Li cem me îro waneya me li ser lêvegereke mê lêvegereke mê bidin li ser rêjeyên sêgoşeyî di qiraçê tîk de. Rêjeyên sêgoşeyî di qiraça teng de li cem me sêgoşak li cem me heye. Sêgoşakî tîk A, B, C. Û li cem me C qiraçeke teng e. A be ev kenarê beramberî qiraça teng em jê dibîn beramber. Û A C em jê dibîn jen û B C em jê dibîn cîran. Îzen ev kenarê beramberî C em jê dibîn beramber, B C em jê dibîn cîran û A C em jê dibîn jen. Rêjeya yekem li cem me rêjeya sayn e. Sayn têta yeksanî beramber belavî jen. Yeksanî li cem me A B belavî A C. Sayn têta. Zin sayn têta yeksanî beramber belavî jen. Yeksanî li cem me A B belavî A C. Kosayn têta rêjeya duyem kosayn têta yeksanî li cem me cîran belavî jen. B C yeksan belavî B C belavî A C. Kosayn têta. Rêjeya sêyem tanjan têta. Tanjan têta yeksanî beramber belavî cîran. Û yeksanî li cem e A B belavî B C. Ev her sê rêje li cem e hene hûn ê esber bikin. Îzen ev sê goşakî tîk li cem e heye A B C. A B me got yeksan em navê dikin beramber, B C em navê dikin cîran, A C em navê dikin jen. Saynê têta yeksanî beramber belavî jen. Beramber belavî jen. Kosaynê têta yeksanî cîran belavî jen. Yanî BC belavî AC. Tancanê têta yeksanî ceme beramber belavî cîran. We yeksanî AB belavî BC. Ev her sê rêjeyên sêgoşe di qiraça teng de. Li cem me du têkiliyên bingehîn hene di qiraça di rêjeyên sêgoşe. Têkiliyên bingehîn di rêjeyên sêgoşe. Têkiliya yekem kosayn dam têta komkirin sayn dam têta yeksanî yek li cem e. Îzen kosayn dam têta komkirin sayn dam têta yeksanî li cem e yek. Em karin ji vê têkiliyê em bên kosayn dam yeksanî yek em karin sayn têta bibin vî alî dibil cem e yek derxistin sayn dam têta. Yan jî sayn dam yeksan têta yeksanî cem e yek derxistin sayn derxistin kosayn dam têta. Ev têkiliya li cem e a yekem. A duyem cem e têkiliya duyem tanjanê têta yeksanî li cem e saynê têta belavî kosayn têta. Wek me got tancanê têta yeksanî beramber belavî jen em karin bêjin ino tancanê têta yeksanî li cem e. Saynê têta zagonayê çi bû? Beramber beramber belavî jen û kosaynê têta li cem e cîran belavî çi bû? Jen. Jen, em karin bi jen kurt bikin, bû çi cem e, mal cem e beramber belavî cîran. Ev tanjan têta me got sayn têta belavî kosayn têta. Ana me mînakekê bisîn. Ana me mînakek dinê vin ser rêjeyên sêgoşeyî mînak li cem e. Sêgoşakî tîk li cem me heye. Sêgoşakî tîk A B C. Li cem me A B C B C 4 e. Em ê her sê rêjeyên sêgoşe bibînin. Îzin rêjeyên sêgoşe Bibîne. İzen ceme sêgoşakî tîk A B C, A B C, B C 4 em ê rêjeyên sêgoşe bibînin. Beriya her tişî em ê zanibin ji kîja qiraçêr, ji qiraça ji qiraça A. Ji qiraça A. İzen em ê rêjeyên sêgoşe bibînin ji qiraça A. Ev ABC sêgoşakî tîk e. Ev kenarê beramberî qiraça A BC em ê navê bikin beramber. Û kenarê AB em ê navê bikin cîran û AC kenarê ê herî dirêj di sêgoşeyê tîk de. Kenarê herî dirêj di sêgoşeyê tîk em navî dikin jen. Lê jen li cem me nenas e. Em ê dirêjahiya AC nas bikin dû re em ê rêjeyên sêgoşe bibînin. AC em ê ça derxin? Bîme li cem me ino ABC heye, di kenar li cem me hene li cem me ABC, BC 4 AC nenase. Em ê AC li gorî toreya Fîzagors derxin. Toreya Fîzagors em ê AC derxin. İzen li gorî li gorî toreya Fîzagors Em ê AC derxin. Toreya Pîzagors divê dama A jen yeksanî dama her du kenarên tîk e. A B dam komkirin B C dam. Yeksanî cem e A B sisê dam komkirin cem e B C çixwasê cem e B C 4. Em ê çav bikin em ê dama wan derxin. Sisê dam komkirin çar dam. Yeksanî çil cem e. Sisê dam neh. Komkirin çar dam çixwasa ye? Yanî çar hevdanî çar. Çar hevdanî çar 16 yî. Bû cem e neh komkirin 16. Neh komkirin 16 yeksanî çixwasa li cem e? 25. Îzen AC dam bû çixwasa li cem e? Bû cem e 25. Ême em AC dixwazin, em ne dam dixwazin, em ê çav bikin, em ê kokdama her diya derxist. Gim em kokdama her diya derxist, bû li cem e AC yeksanî çi li cem e? Kokdama 25 a. Kokdama 25 a çixwasa şagird? Komkirina A AC dam kom kom kokdama 25 a çixwasa 5. İzen çixwasa li cem e? 5. İzen AC li cem e 5 derket. Ana ji bo em her sê rêjeya bibînin, em ê zagonê xwe bitewqînin. Zagona A li cem e A yekem me go sayn ê têta yeksanî çixwasa bû beramber belavî jin. Yanî sayn li A yeksanî çi li cem e? Ev sayn li A beramber li ser jin. Yanî BC belavî çixwasa li cem e, jin çixwasa yê AC. Yanî 4 belavî çixwasa yê 5. İzen sayn A yeksanî li cem e BC belavî AC. Yeksanî çixwasa li cem e? BC 4 e, AC çixwasa li cem e? 5. Rêjeya duyem kosayn il A. Kosayn il A yeksanî çi li cem e? Cîran belavî çi li cem e? Jin. Cîran belavî jin. Yanî cîran çiqas e li cem e? A be. Belavî jin çiqas e A ce. Yanî sisê belavî çiqas e li cem e? Pênca. Ve cosine A. Têkilî li cem e têkiliya sêyem tanjan il A. Tanjan il A yeksanî çi li cem e? Tanjan il A beramber li ser çi cîran. Eydan beramber beramber belavî cîran. Yeksanî çi li cem e? Çar belavî çi li cem e? Sisiya. Ev her sê wek me mînakek me li ser rêjeyên sêgoşe mesela. Ana em ê hinek raçên navdar yên di rêjeyên sêgoşe em ê bistînin. Qiraçên hinek qiraçên navdar yên di rêjeyên Sêgoşe de. Îzan hene qiraçên navdar yên dirêjeyên sêgoşe. Ev qiraçên navdar li cem me qiraça sifri, qiraça sî, a 45, a şêstî, nod, 180, 270, 360. Îzen em ê wek tabloyekê çêkin. Cema ev rade û cema rêje. Cema sin, cosine, Tanjant. Sifir 30 45 60 90 180 270 360. Vana Rada wan ev e. Rade ev e 0, 30, 45, 60, 90, 180, 270, 360. Lê rada gihê heye, em jê dibin bi radyan em karin derxînin. Bi radyan li cem e 0, 0 e rada wê. Sî bi radyan pî belavî şeşayê. Pî taban em karin deyne no pî nirxê wê 180. 180 belavî şişa bike 60. Pî belavî çara 60 pî belavî siya nod pî belavî dida 180 pî 270 sê pî belavî dide 360 dido pî. Sin cema a 0 0 kosayna 0 timî yekê tanjana wê sin belavî kosayn me digot tanjan yeksanî sin belavî kosayn yanî 0 belavî yek çixwasê ceme 0 sayna sihî ceme yek belavî didi kosayna sihî kokdama siya belavî dida tanjana wê kokdama siya belavî sê. A 45 kokdama didi belavî didi kokdama didi belavî didi li cem tanjanayê yekê. A şêstî kokdama sisiya belavî didi kosayna wê nîvê tanjana wê kokdama sisiyayê. A nodî yekê kosayna wê sifre tanjana wê em dibên çi li cem sayn belavî kosayn. Yani yek belavî sifir çiqas li cem em dibên yek belavî sifir pozîtîv la nihayê. Sayna a li cem a pî sifir kosayna pî derxistin yek tanjana wê sayn belavî kosayn sifir belavî derxistin yek sifir. 270 sayna wê li cem derxistin yekê kosayna wê sifir tanjana wê sayn belavî kosayn. Yani derxistin yek belavî sifir çiqas li cem negatif la nihayê. Tanjana A 360 li cem sayna wê sifir kosayna wê li cem yekê tanjana wê li cem sayn belavî kosayn sifir. Evana li cem hinek qiraçên navdar yên rêjeyên sêgoşe de. Ana me piştî me rêjeyên sêgoşe. Mesendin em ê xalek neh bibin. Di vê xalê de em ê guhertina mennan bibin. Guhertina menna. Îzen ceme guhertina mennan. Guhertina mennan ceme fîzîk de Mena a yekem em ê mena a giraniyê bin. Mena a çi bin? A giraniyê. Mena giraniyê. Mena giraniyê li cem e mena wê li cem e ton. Îza mena yê çi li cem e? Ton. Îza mena giraniyê li cem e ton. Her yek ton li cem e yeksanî çiqas e li cem e? 1000 kîlogram. Îzan her tonek çiqas e li cem e? Çend kîlogram e? 1000 kîlogram. Û her kîlogramek li cem e çend gram li cem e? 1000 gram. Îzan her tonek 1000 kîlogram e, her kîlogramek 1000 gram. Ji bo em bi biguherin li cem e, em karin ji kîlogram biguherin gram, em karin çi bikin? Em karin hevdanî çi bikin? Hevdanî hezarî. Yani wexta em ji kîlogram herin gram, em ê hevdanî hezarî bikin. Wexta em ji gram herin kîlogram, em ê ça bikin? Em ê parve bikin bi çi? Bi hezarî. Mînak li cem e, em karin mînakekê bibin. 25 kîlogram. 25 kîlogram em dixwazin em bibin, em ê bibin gram. Wê bi çi li cem e? 25. Em ji kîlogram herin gram, em ê hevdanî çi bikin? Hevdanî me got hezarî. 25 hevdanî hezar çi li cem e? 25 hezar çi gram. 25 hezar gram. Ama em ji gram herin kîlogram me got em ê parve bikin bi çi? Bi hezarî. Yani em ê mînak li cem e, mînakek din ê. Mînak em ê 30 gram li cem e, em bibin kîlogram. 30 gram em ê ça bikin? Em ê parve bikin bi hezarî. Parve bikin bi çi? Bi hezarî. Yan jî yan jî em karin hevdanî çi bikin? Hevdanî 10 derxistin hêz sê. Zen derxistin çil ceme? Hêz sê. Yani bu çil ceme? Sî hevdanî çil ceme? 10 derxistin çil ceme? Hêz sê. İzen bu çil ceme sî hevdanî 10 derxistin hêz sê. Em karin ev sıfra bi ver kurd bikin wê bi çil ceme wê ceme bi sê hevdanî çil ceme 10 derxistin hêz di do. Me ji gram me kir çi? Me kir kîlogram. Mînakek mesela a ton mesela mînakek mîna mesela em bên 5 ton ceme 5 ton cemeyî em dixwazin em wê bikin kîlogram em ê ça bikin em ê pênca hevdanî çi bikin hevdanî hezarî wê bi çil ceme wê ceme bi 5000 kîlogram. Ev e mena a çil ceme mena a giraniyê. Îza mena giraniyê çil ceme me got ton. Her tonek 1000 kîlogram e. Her kîlogramek çiqas e ceme 1000 gram. Ceme mena a duyem mena dirêjahiyê. Mena dirêjahiyê. Mena dirêjahiyê menayê mitr. Menayê çi ceme? Mitr. Her mitrek her mitrek em karin çend santîm? 100 santîm. İzen her mitre çiqas e ceme? 100 santîm. Ji bo em karin ji mitr bibin santîmetr em ê hevdanî çi bikin? Em karin hevdanî çi bikin? Hevdanî sedî. Hevdanî çi bikin? Sedî. Ama em santîmetr herin mitr em ê parve bikin bi çi? Parve bikin bi sedî. Yan jî em karin hevdanî çi bikin? Hevdanî 10 derxistin hêsê. İzen her mitrek me got 100 santîme ji bo em santîmetre her mitr em ê parve bikin sedî yan jî em ê hevdanî 10 negatif hêz dido. Mînak li cem e mînakek sisê 30 santîm cem e em ji bo em 30 santîmî. Em bikin mitir. Em ê me got em ê çav bikin? Em ê parve bikin bi sedîr. Yanî bû 40 ceme, bû sî hevdanî 40 ceme 10 negatîv didi. Ev sifra bi ber kur dibi, bû 40 ceme sî hevdanî 10 negatîv yek mitir. Ev e mena a 40 ceme, mena a dirêjahiyê. Mena sêyem ceme mena demê. Mena demê çi ceme mena demê? Mena demê kêlî. Çi ceme kêlî. Saniye yani. Ev sembola wê is. Eza mena demê çi ceme kêlî sembola wê is. Mena her saetek her saetek çend deqeye? 60 deqeye. و her 60 deqe çend saniyene? 60 saniye kêlî. Ji bo em saetê herin deqê em ê hevdanî çi bikin? Hevdanî şêstî. Û ji bo em deqê herin kêlî em ê hevdanî çi bikin? Şêstî. Ema em ji saetê herin saniyê em ê hevdanî çi bikin? Hevdanî şêst. Hevdanî şêstî çi wase cem e? 3600. Em ê mînakekê li ser mena a demê bibin. Mînak mînak leza tirimbêlekê. 75 kîlometr belavî saetê. Ji bo em lezawê bikin mitir belavî sîken sanî em ê ça bikin mitir belavî sîken em karin di vê guherdinê em çêkin. 75 li cem e 75 ji bo em ji kîlometr her mitir em ê hevdanî çi bikin me got me ne açû mesel me got em ê hevdanî hezarî bikin. Hevdanî hezarî. Belavî li cem e saet li cem e. Me got ji bo saet em her insanî em ê hevdanî çi bikin? Hevdanî 3600. Zem bû cem e belavî 3600 bû cem e yeksanî 40 cem e. Zem 75 hevdanî hezar belavî 3600. Cem e em karin kurd bikin veya ev du sifrana bi ber derin. Zem 75 hevdanî hezarî belavî 3600 me got ev her du sifir ev her du sifrana kurd dibin. Bû cem e 75 hevdanî deha 750 belavî 36 bû yeksanî cem e 20 pênok 83 encamayê mitir belavî çi? Belavî saniye kêlî. Di dawiya vê waneyê de ez spasiya we dikim.